Danûstandin di navbera Rûsya û Tirkiyê derbarî vekişana grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve ji hin deveran li Rojavayê Kurdistanê tên encamdan. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan eşkere kir, danûstandin di navbera Rûsyê û Tirkiyê de derbarî vekişana grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve ji hin deverên roja Şemiya borî kontrol kiribûn li Rojavayê Kurdistanê tên encamdan û biryare ta du kîlometr bakurê gundên Seyda, Mielek, ku îro kontrol kirine vekişin. Li gorî rêkeftina hatî encamdan ku rewangehê di şazdehê mehê de li gorî jêdernê xwe belav kiribû, biryara grûpên çekdar ji hin gundan vekişin. Ta bi sînorê dawiyê Serê Kaniyê herwiha ji rêya Imfur ya navdewletî û çekdarên rijêma Sûriyê li cihê wan bi cî dibin. Her wiha di vî derbarî de Rewangeha Sûriyê belav kiribû ku îro şer û pevçûnên tund di navbera grûpên çekdar û HSDê de li aliyê nêzî bajarokê Eyn Îsayê li bakurê Reqayê rû dan ku ji sibeha şemiyê ve grûpên çekdar bi piştevaniya êrîşeka asmanî ya tund di rêya balafirên bê balafirvan û topbaraneka bejayî ve êrîşê wê deverê dikin. Li gorî heman jêderê di encama wê êrîşê de grûpên çekdar Karîn ta niha hejmara gund lê nêzî Eyn Îsayê kontrol bikin û pêşketinek bi dest xistine û di nav wan cihê kontrolkirî de jî kampek e. Tenê bi sedan mitir dûrî bajarok e. Her wiha bi dehan qurbanî di navbera her du aliyan de ketine.